Rojnameya Anadol ya Tirkî hevdîtinek li gel Talal Silo yê ku ji Hêza Sûriyeya Demokratîk cuda bûye kir. Di wê hevdîtinê de Silo behsa rastiya şandina Amerîka ji çekan ji bo pkk û baskê wê li Sûriyeyê PYD'ê re kir. Di destpêka wê hevdîtinê de Silo behsa destpêka peywendiyê xwe bi PKK'ê re kir û wiha dibêje, Wan vexwendin ji devera Efrînê wergirt ji bo tevlîbûna Lîwa Selacîqe di nava artêşa Ethuwar de û piştre ew û serkirdayetiya Efrînê li hev kirin. Silo serbar kir ew ne xudan biryar bûn, lê xudanê biryarê Hec Ehmed Xidiro bû ku ew jî serkirdeyeke ji serkirdeyên PKK'ê bû. Wan Hêza Sûriyeya Demokratîk bi serkirdatiya Şahîn Cilo ava kir ku di wê demê de ji wan hat xwestin ku damezrandina wê hêzê di dehê heyva deha sala 2015 rabighînin, nek di pazdehê heman heyvê de ji ber ku Amerîka di rojên di navbera deh ta pazdehê heyva dehan sala 2015 de çek ji bo PKK'ê şandin û ji bo ku rexne li Amerîka nebe, Amerîka xwestin ew hêz di dehê mehê de bê ragihandin ji bo ku ji raya giştî re bide diyarkirin ku Amerîka çek ji Sûriyeya Demokratîk re şandiye ne ku ji PKK'ê re. Derbarê binavkirina wê hêzê bi navê Sûriyeya Demokratîk, Silo got, Serkirdatiya PYD û Amerîka li ser wê yekê li hev kirin, ji ber ku Amerîka berê xwe dabû bi çekkirina Kurdan bi awayekî berfireh û ji bo veşartina wê yekê Sûriyeya Demokratîk hat avakirin. Lê çek tenê bi nav ji bo hêzê hat şandin, lê ya rast ew bû ku ji bo PKK'ê dihat şandin. Silo herwiha got, Tu pêkhate di nava Sûriyeya Demokratîk de nîne û çekdarên wê yên sereke PYD ne û serkirdatiya wê hêzê serkirdatiya PKK'ê ye. Silo serbar kir, hemû hizir ji aliyê Brett Magork şanderê Amerîkî ji bo Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ dihat danîn û dema destpêka operasyona kontrolkirina Reqayê daxwaza avakirina Hevpeymaniya Erebî kir ku erkê wê tenê îmzekirin li ser kaxizê wergirtina çekan ji Amerîka bû. Bê ku tu çekên giran bigihê wan û tenê tebabeke biçûk ji çekên sivik digiha wan. Derbarê rola Şahîn Ferhad ku Şahîn Cilo dihate naskirin, tevî ku Cilo serkirdeyê giştî yê Hesedê bû, lê desthilateke jê mezintir hebû, ew jî Bahoz Ardal bû ku biryarên xwe ji Qendîlê werdigirt. Silo amaje kir Efrîn ji aliyê sê kesayetiyan tê birêvebirin, ew jî Hec Ehmed Xidiro, Mehmûd Bêrxwedan her du serkirdeyên pkk û Nocîn berpirsa jinê li Efrînê. Li Minbic û Kobanê ta dawiya Cizîrê ji aliyê Xelîl Tevdam dihat birêvebirin û ew jî hemû biryarên xwe ji Bahoz Ardal dibir. Berpirsê Reqa Zuhad Kobanê bû ku bi Hesen dihat naskirin û berpirsê Dêra Zorê Polat Can e. Ev hemû kesayeteyên navborî biryarên xwe ji Qendîlê dibirin. Di dawiya wê hevpeyvînê de Silo behsa mûçeyên çekdarên Hesedê kir ku di navbera 170 ta 200 dolarê Amerîkî ye û serkirdeyên wê hêzê mûçeyên baş werdigirin bi dolaran, lê çekdar bi leyreyên Sûrî werdigirtin.